Ta gone be jêderek ji belavbûna vayrosa korona, bajarê Dêrikê bi temamî û gundewarê wê derbasî kerentiya tendirustî dibe. Bazar û firoşgeh girtî ne, kolan vala ne û welatî jî pabendî tedbîrên rûbirûbûna belavbûna vayrosê ne. Diyar Odî ku yek ji hilgirên vayrosa korona bû dibêje, Tunebûna hişyariya tendirustî di nav welatiyan de û serdana konên şîniyê sedemên sereke ne ji belavbûna korona re. Her wiha dibêje ku vayrosa korona gelek ezîz û heval ji nav wan birine û ta ku hejmar mezintir nebe divaba xelk pabend bin. Min dît yadê kes nebînî. Min dît û bila eza neçin rastî. Bila neçin cem hevdû. Rastî min gelkî ezî bûm. Gelkî gelkî gelkî. Ezbana wê ecîb û qebhet bû yadê. Ez gelkî pê êşam yadê. Heta vê derecê bes hêvîke min heye alem xwe parêzê. Bila dûrî hevdû herê. Bila kamama dênin. Bila eza neb. Em çi bikin hemûyê bimirin. Em ê çi bikin herkê xwe bi hefzênê. Xas emrê me de. Hejmara pêketiyên vayrosa korona li gorî amarên fermî 5000 derbas kirine û hejmara herî mezin ji van pêketiyan xelkên bajarê Dêrikê ne. Rêveberiya Nexweşxaneya Niştimanî ya bajêr dibêje ku ji ber kêmbûna hejmara alavên henasedanê 20 ji sedî ji hilgirên vayrosa korona li Dêrikê canê xwe ji dest didin. Heta niha ez dikarim bêjim 140 nexweş serdana vî beşî kirine. Riaya sihî ji wan tê qedmandin, xedemat tê de hene. Bes kêmasî wî beşî hene, yanî ji ber 140 kes ne hindik in. Û em diweqayên fetira vê mumkin zêdetir bibe. Haliyen ev ev qisim karib bi barê vî bajarî rabe. Bes heger îsabat wê zêde bibin wê kêmasî derkevin. Ji ber zêdebûna hejmara pêketiyên korona li bajarê Dêrikê ku ya yekemîn e li ser asta Rojavayê Kurdistanê di hejmara pêketiyan de, bajar derbasî kerentiya tendirustiyê dibe bo 14 rojan. Li gorî biryarê hemû dibistan, sazî û bazar hatine girtin û bi tenê firoşgehên xwarinê ji bo çend demjimêran li pêş welatiyan têne vekirin. Welatiyê ku pabendî biryaran nebe jî dê were sizakirin ji hêla hêzên ewlehiyê ve. Lava Esad, Kurdistan 24, bajarê Dêrikê.